vê hevkariyê de di nava îtîfaqekê de ne. Êrîşên ku li ser gelê me û li ser hêza me ya parêzvan re tê meşandin, em bi navê xwe û bi navê we hemiya em şermezar dikin. Em bi tundî şermezar dikin. Siyaseta qirkirinê ya ku di komploya navnetewî de heta roja îro li ser vî gelî di şexsê Rêber Apo de her wiha di êrîşên ku dewleta Tirk li ser hemî herêmên parastina medya dike, her wiha li ser Şingalê dike, her wiha li ser Başûrê Kurdistanê dike, li ser Bakur Rojavayê Kurdistanê, Bakurê Sûriyê tevayî dike. Ev êrîşana êrîşên qirkirinê ne hevalno. Êrîşên ku dixwazin ev hêza gelê me ya ku li hemberî hezarên sala dagirkerî û qirkirin sekinîne dixwazin wê hêzê, wê vînê tune bikin, wê vînê bişkînin. Lê em vêna dibêjin. Hûn ê ti carî nikaribin îrada gelê me ya ku bi slogana Berxwedan jiyan e heta roja îro hatiye, hûn ê nikarin vê vînê bişkînin. Navê min Wetha Hisên e. Endamek cewherî min Kongra Star im. Em hatine vê meşê ji bo hicûmatê dewleta Tirk li ser Mexmûr, li ser Şingal, li ser Rojava em vêna şermeza dikin û em dinyayê şermeza dikin. Îro bêdeng in, kes dengê xwe li Erdogan û dewleta Tirk nake. Hicûmî hicûmî Iraqê dike, Başûr dike, hicûmî Rojava dike, hicûmî Sûrî û Iraq û Lîbya dike, hicûmî Ermenistanê dike. Ev dewlet giş destekê didinê û giş sîleh didinê û giş istixbaratê wî ne. Em vê dewletê dinyayê gîro ketine Sûrî û gotibê em dewletê mezin in wek Amerîka û wek Rûsya. Wek Brîtanya dibê em dewletê mezin in, hiqûqê însan heye, demokratî li cem me heye, ka bera dengê xwe bikin. Dewleta Tirk bi tank û topa, heta bi fosfora, heta bi xaza tê jehrê berra ser serê me didin. Ka dengê wa, ka demokratiya wa, ka hiqûqê însan û mafê mirovan li ba wa? Bera dengê xwe bikin yana ew jî zilamê wî ne û destekê didinê dê û sîlehê didinê dê. Kînga tayarê Tirko ê bê mirov hebûn. Dewletê Amerîka û Rûs danê dê. Dewleta Amerîka û Rûsa tî ketî Rojava û ketî Sûrî û Iraqê ne ji kilê çavê me yê. Bera dinya tev dizanibe eva ya destekê didi dewleta Tirk û mearibê xwe masalihê xwe pêk tîne. Hegir go, mafê mirovan ba heba, wê Ocalan ne 22 sal di Îmraliyê de ba. Hegir go, mafê mirovan ba heba, wê Xezatê jarê bera ser Qendîlê nedabana. Hegir go, mafê mirovan li ba heba, wê xaniya zarokê me û jin û zilam û sivîlê me û kal û pîrê me di bin xaniya de mabana. Bes em ba dinyayê dikin ka mafê mirova? Bera dengê xwe bikin. Dengê xwe nekin ew jî ew jî destekê didin we û hevalê wan in. Heta ku nuqta xwîna me hebe, em li pişt gerîlayê xwe û şervanê xwe ne û em li pişt Mexmûra xwe ne û em li pişt Şingalê ne û em li pişt her kesî şervanê xwe û miletê xwe yê welatparêz in. Em ji dû wan naqetin. Tirko çi bike em danaxwin. Tirko çi bike em jêr çoga natewînin. Em Kurd in. Em şagirtê Serok Apo ne. Ti carî bi serê xwe ji kesî re natewînin û me netewandiye û ê bi ser keve em in, ê hiqûqê însan li bayê em in, ê demokratiya rast dixwaze em in û ê şervanê heqê mafê mirova û mafê însanetiyê û mafê mezlûma dixwaze em in, ê bi ser keve em in.